هەمی ملەتێ جیهانێ بدلگەرمی پێشوازیە ساڵان و دکن و هێڤیە خوا تێدا ددەینن ماگەلۆ چه هێڤیە ملەتێ گرکێ لەگێ دە ساڵا 2015دایێ هەبن چه هێڤیە مەهانە؟ ما چه هێڤیە مەهانە ماوەی چه هێڤیە مە تێدا هەبن ئەو ژی وەکت ساڵا 2014 بێت هێڤیەمە تێدا نەبێت تی ساڵی خۆشمە نەدیتە حتا vê kêlîkê بەس انشاءالله ساڵا 2015 gelekî baş bê ji halo çêtir bê girtina zarok awanekê jî nebê û tiştekî baş me dît taliya vê salê de ev pêşketina Hêzê Kurdî Pêşmerga û Hêzê Kurdî ساڵا 2014 ساڵێکە gelekî nexweş bû û gelek penaberî çêbû û bi taybet ciwanên me yê Kurd penaber bûn. هێڤیا مش 2015 ev penaberî bisekine û rewşa me xweş bê. هێڤیە me sala 2015 herane golêvegereke siyasiya Kurdî heqîqî li ser erdê peyda bibe û miletê me ji vê zilm û zora û vê şerê terorê li ser wîne xilas be. İnşallah em hêvîne ku em sala nû em xweşiyê ser miletê xwe Kurd bi şekil am de em bibînin û em hêvîne ev binisbet şixulê me re em bibînin ev rêya hesekê wa ji derve hemû vebe ji bo xatirê ev bidaet biçîkî dakeve esarê nake ji ber ku alem feqîr e yani alem şeperze چه هێڤیە مەهانە ئەمە خۆرتێ کورد هێڤیا me divê sala nû de azatîk û serxwebûnek bo miletê me çê bê û ev nexweşî nerazîbûn ji nav hemû miletê me ra bê û nakokî ji nav ra bê û sala me ya nû inşallah ji vê sala bihûrî xweştir bê û her sal bi sal azatiya me bihtir bê û yekîtiya me xurtir bê nav miletê Kurd hemûya de. هێڤیە me ne ji reqemê salan e 2014 2015 hêviyê me ji milet ku milet xwe bigarî hêviyê me di milet de ne. و ام هیوینا سالا که خوشی به سر ملت ما کرد و براستی هیوی مدوی سالا 2015 دنی او جیو که همو سالی دیه لگوری لپرسینا اورینت نیوز د باجار گرکې لګې دا پرانیا ملت ته هیوی وا د سالانو یا 2015 دنینن او جیو که سال دنیه بهوره و درباس ببی ګلالیانی اورینت نیوز باجار گرکې لګې